Di roja şeşê Gulanê de ji sala 1523an Gustav Vasa bûbû padîşahê Swêdê. Ta sala 1983an roja şeşê Gulanê bi nav dibû wek roja ala Swêdê. Ji 1996an ve navê wê Roja Netewî ya Swêdê ye û ji heman salê de Roja Netewî bi topteqandinê tê pîrozkirin. Lê ji sala 2005an de ev roj bûye roja pişû. Li seranserê Swêdê di vê rojê de alên Swêdê têne hildan, şaredarî çalakiyên cûr bi cûr li dar dixin. Bi hezaran kes berê xwe didine navenda Stockholm ji ber ku çalakiyên herî balkêş li nav û li dor û bera Koşka Padîşahê Swêdê ne. Di vê rojê de û ji serê sibê de dergehên Koşka Padîşahê Swêdê têne vekirin bo hemwelatiyan, ala Swêdê dête bilindkirin û padîşah silavê li gel dike. Şaredariyên Swêdê çalakiyên cûr bi cûr li dar dixin. Hemwelatiyên biyanî yê ku cinsiya Swêdî werdigirin têne vexwendin ji bo konserên taybet ji bo ku wan pîroz bikin ku bûne hemwelatiyên Swêdê. Di hundir çalakiyên ku li tevahiya Swêdê de li dar dikevin ya herî girîng ew e ku li Qesra Melikê Swêdê li nîva bajarê Stockholm li dar dikeve. Ji saet heştê sibê de ta saet danzdeh şevê 42 çalakî li dar dikevin. Di nîva rojê de top têne avêtin saet duwazdeh nîvro û deriyê qesrê jî vekirine ji serê sibê de heya êvarê ji bo ku hemwelatî belaş derbas bin û temaşeyê hundirê qesrê bikin. Di hundir koşkê de pêşangeh û konserên cûr bi cûr li dar dikevin, otomobîlên kevn yên padîşahê Swêdê têne pêşandan û her wiha diyariyên sîmbolîk têne firotin. Dîdevanên padîşah bi merasîmên taybet têne guhertin, taximek ji dîdevanên padîşah bi hespên xwe ve derbasî hewşa koşkê dibe û taximek jî derdiçe. Ev çalakiyane dibine cihê dilxweşiya turîstan û malbatên bi zarok. Swêd êdî nema welatekî yekreng e. 10% ji niştecihên Swêdê biyanî ne, kesên biyanî yê ku taze bûne hemwelatiyên Swêdê bi vexwendinên taybet û bi merasîm di roja netewî ya Swêdê de têne pîrozkirin. Ji ber gelek egeran roja netewî ya Swêdê ne ji bal her kesî ve tê pîrozkirin. Yek ji wan egeran ew e ku gelek biyanî xwe hest nakin wek hemwelatî û ji ber wê jî. Şêweyê pîrozkirinê li navçeyên ku piraniya wan biyanî û feqîr in, pîrozkirineke melûl e. Lê ji ber ku di meha Gulanê de hewa xweş e û çalakiyên ji bo zarokan hene, gelek kes hildibijêrin ku beşdariyê bikin. Bi taybet piştî ku roja şeşê Gulanê bûye rojeke pişû.